Dolarê Amerîkî gihîştî bilindtirîn ast beramberî lêreyê Sûrî, ku bûye sedema nerxa goşt û şînahiyê li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê roj bi roj girantir dibe. Hîn welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji ARKê re gotin ku nerxê hemî corên xwarinê û sûtemeniyê li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybet girantir bûye, ku nerxê zorbeyî corên xwarinê û sûtemeniyê bi sedema bihabûna dolarê Amerîkî beramberê lêreyê Sûrî kêm û giran bûye û nerxê her kîlok bacanê sor bû 900 lêre û bacanê reş bûye 550 lêre û sefetek hêk bûye 2000 lêreyê Sûrî, şekir jî bûye 600 lêreyê Sûrî û çar reş 750 lêre. Goştê pez ji 4000 bû 7500 lêre û bûye sedema girtina rê li pêş derketin û firoştinê ji devera Rojavayê Kurdistanê. Û goştê mirîşk jî bûye 1600 lêreyê Sûrî. Temenî jî bilind bûye û giraniya nerxê mazotê bûye 170 lêre û benzîna normal 250 lêre û benzîna super 700 lêreyê Sûrî ye. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku sedema bihabûna nerxê goşt û şînahiyê û sûtemeniyê kêmbûna nerxê lêreyên Sûrî beramberê dolarê Amerîkî ye. Her wiha sedema qedexekirina riya ênfora navdewletiyê ji alî grûpên çekdara bûye sedema kêmbûna şînahiyê û sûtemeniyê li nava bajarê Rojavayê Kurdistanê.